عشیرەتا من ئیرۆ بامبەری خوا هێژایە زێرەکی و لە گۆری vî نرخê xwe tiştekî gelekî hesan û tiştekî serwe nakilfê. Ew jî ku tê herro beriya zarokê te razin dijwar e çîrokekê bêjî. Çi sûdê wê hene? Destpêkê em ê dabaşa sûdê çîrokêkin. Sûda çîrokê ya yekemîn gurkirina afirandinê li cem zarokê. Ji ber ku afirandin bi koka xwe aşûpiya û demêm çîroka zaroka re dibêjin ku çîrokê de sawîr serdest e û ew efrîdin aşûpî tê de hene li vê derê em rahînanê ji aşopa wî re çê dikin û li vê derê cîhana afirandinê em li ber zarokê dibikin. Sûda di doa sûdeke çîrokê ya perwerdahiya giring heye ji ber ku zarok birêya çîrokê fêrî nirx û riftarê baş dibê. Sûda sisiya û ev jî gelekî giring e karzanîna guhdarkirinê li cem zarokê çê dike û ev tişt hew qasî em pêdivê wê ne. Demê zarok guhdarî çîrokê dike bi rêya çîrokê fêrî karzanîna guhdarkirinê dibe. Ya çara rêkûpêkirina dema zarokê û her êvar di wextê xwe de rakeve û xew pê xweş bibe. Ne weke ku her roj zarokê bi zorê bibe ser textê wîna û nadixwaze razê tu bi zorê dirazêne. Ya çara di zaroka xwe dûrî va ekranê hişmend dike ji ber ku em xwe dizanin hew qasî tehdê wek ser zaroka heye û nexwasin bi saetekê beriya razanê û va ekrana bi kar bînê tehdeke gelekî mezin dê. Demê ku em zaroka xwe dibin çîrokê ji re dibêjin û radikeve em dûrî va alavê xirab dikin. Xwedê baranê dest pê kir. û sûda dî têr naskirina zarokê bi nasnama wî ya netewî. Em xwe dizanin ku çîrok beşekî gelekî giring e ji wêjeyê û ku te wêjeya gelekî nas kê tu wî gelî nas dikê. û zarok di nava çîrokê re miletê xwe nas dike, edet û dabûnirîdê xwe yê miletê xwe nas dike. û sûda dawî û ya herî giring hêza têkiliya te bi zaroka te re tê wekî sembolê heskirî cem zaroka xwe tê xuya kirin ji ber ku niha ji ber ku rewş xirab e gelek dem nîne em bi zarokê xwe re bûrênin lê ew dema ku te dibakiyê tu dibê ser ciha heta razê tu çîrokê ji re dibêjî li vê derê weke heskirînê navbera we de çê dibe û zanibin ev tişt gelekî giring e di pêvejoya perwerdeyê de. Niha ma em tişt nazanibin çîrok pêdiviyê tişt naya ya yekê hilbijartina çîrokê divê te zanibê te çawa çîrokê li gorî temenê zarokê te hilbijêrî yanî her temenek çîrokin jê re hene baş. Ya di doa çîrokbêj yê ku ji zarokê re dibêje divê te di destpêkê de te çîrokê bawer bê yanî tu sivkatî çîrokê negirê te çîrokê lawaz û gelekî kurt pîşwa re nebêje çîrokê xweş bêje û çîrokê zaroka jî taybetmendiyê wê hene şirova wê navê dirêj e lê kurtayî em karin bêjin te karî çîrokê heskirî û baş ji zaroka xwe re dibijêrî. û gelekî şiyar be demê tu çîroka jî dinaqînî ji ber çîrokên hene neguncabin zaroka re. Dawiyê netirsin nebêjin çîrok afrîdin aşûpî tê de hene sawîr tê de serdest e belkî ev tişt pir sal cem zarokê çêkê ne zarok zanî û çîrok nerastiya û vê tişê ser zarokê netirsin. Ma baraneke dest pê